Dema tu Şengalê dibînî ew bajarekî serûbin bûye û di nava kavilan de maye. Xizmetguzarî di bajar de nînin û bi zehmet tu xelkî bibînî. Hejmareka kêm ya malbatan vegeriyane. Piştî hêzên pêşmerge sala borî ew rizgar kirî. Li herêmê hejmareka grûpên leşkerî hene yên ku hevpeyman in li dij DAIŞ'ê. Xelkê herêmê dibêjin dema sala 2014 DAIŞ'ê herêm girtî gelek bi tirs û bi lez bû. Xwedê bira rojê DAIŞ hat qawetekî bi zor bû, qawetekî gelek qewî bû, esliheyê wî qewî bûn. Çara na miletê me pê hebû û ne ê hîmaya me dikir çara wî pê hebû. Tu dibênî nîvê mihafeza Mûsil birine, embar biribûn, qeweteke zora zora tê de bû. Cimaetê me jê dihêra ê karîn şerê xwe bikin, silhê wan nediqewet bûn. Roj û mehên piştî dagîrkirinê bi deh hezaran xelk ji bajar revîn. Gelek ji wan ji birsa mirin, hindan jî xwe kuşt da ku nekevin destên DAIŞ'ê. Ya herî xerab jî bi serê xelkê Êzidî hat. Ya ji hemiyan xerabtir revandina hezaran keç û jinên Êzidî bû. Yanî şixula qehrê bû, şixula qehrê bû mala me xera kir. Xwezî hemû kuştbarên ew ha hat bes serê me Êzidî ha minçkî. Ayîb Xwedê 3000 û hinek Êzidî bes me bes Êzidî jin û qîç mara. Xwezî şebab kuştbanê, xwezî mêr kuştbanê bes nav jin û qîçên me hemû tune çûn. Paçê fermaneka weka wê heşke dinê çê nebûye. Heşke dinê fermaneka wiha li serê êkî çê nebûye. Hêzên Pêşmergan beriya salekê Şengal rizgar kir, lê hê jî sengerên wan çend kîlometran ji çekdarên DAIŞ'ê dûr in. Pêşmerge dibêje berî mehekê jî şerekî giran qewimî û DAIŞ hê jî kontrola 20 ji sedê ya herêmê dike. Ji bo van leşkeran ji vê xerabtir nabe. Wecibê dî birîndar jî xelas nebûn, hî jî sax bûn, şefer el bal bû, ax jî bi ser de dikir. Heta wisa mêr xelas kirin, piştî mêr xelas kirin, jin hewilandin, ev terembêla jin anîna vî mehedê vê direy ê solax. Xwecihên herêmî dibêjin zehmet e carek din bajarê wan yê kavilbûyî bihêt ava kirin û ew bi bawer in ku li vê herêma dilê wan lê şikestî, pir zehmet e carek din vegere rewşa asayî û cebar bibe.